Bînerên Ajansa Xanî ev demê we baş bê em li qeza Şêxan di pêşwaziya wî gencê Êzdî ke veberiya pênc sal û şeş heyvan hatibû zîndankirin û hukmê sêdaredanê jî heke bi ser wî de hatibû spandin ji aliyê Dadgeha Mûsilê ve lê evro ew bêguneh hate azadkirin. Em dixwazin babê wî gencî jî bipirsin. Kak Şemo ev demê te baş bê. Kêfxweşiya we îro çi ye? Tu çiş miletê xwe re bijî, ji xelkê xwe re bijî? Kêfxweşiya me îşele îd, îda me bûye du îd. Îd minaseba derketina a Xalid û îda çarşema Nîsanê jî em pîroziyê dikin li hemû Êzîdxanê û şebabê Êzîdxanê hemûkê û mizgînê dine hemûka û ev e Xalid li kêleka min e. Em pîroziyê li hemû ka dikin û mala Xwedê ava û texsîr nekirin û ew kesê ke dîfaa jî dikirin ew kesê ke derketin hemû destê wan ser serê me memnûnê hemû kayne û îşellah me divê Êzidî hemû bi tifaq bin çawa vî re tifaq bin li herdîn bi tifaq bin li hemû qediya. Belê. Gelek spas ke tu me re Xalid demê te baş bê ser xêrê azadkirina te. Tu îro çi dibîjî ji miletê xwe û xelkê xwe re heqa hevqas piştevanî li te kirîne? Demê we jî baş xêrhandina qenatê we kim. Mala Xwedê hezar carî ava û mala Êzdiya jî ava û îda wan Êzdiya çend hema pîroz dikim Iraqê xaricî Iraqê û ev ê nedirê kirîn û ev ê û het mirîçk û heta biranekî û ser sere ser çave û qenciya wan ji pîran nakim û xêrhandina qenatê we kim. Gelek spas ke te me re bûyî. Tu wekû birayê xal tu dixwazî peyvekê bijî, tu dixwazî çi bijî? Belê, li pîşiyê bi xêrhatina qenatê we dikin, navê min Ferhan e, ez birayê xalit im. Bi rastî min îro gelekî di kêfxweş in ji ber ku xortekî êzidî ji mirinê xelas bû û ji me re bûne du îd û îda çend êzidiya hemûkê em pîrozî dikin û bi rastî êzidiya texsîr nekir û mizaherat ji ber xalit rakirin û bilaxes keç û xorta û xalit ne bes kurê me, xalit kurê Êzîdxanê ye û ez mizgîniyê didime Êzîdxanê, xalitê we li we vegeriya. Û Xalid gulek bû lê Êzîdxanê nehêla gul biçilmisê û ew gulê bi xwîna xwe av dan û wê gulê bîhna xwe da Êzîdxanê û dubare bi xêrhatina qinatê we dikin ser çava beyî birayê Bas. Ev e jî ew genc e bi navê Xalid Şemo Serhan ke di sala 2017 di roja sê heşt sê tebaxê heke tawaneke kuştinê çêbûbû lê Digotin Xalit e lê Xalit jî hatibû zîndankirin piştî pênc sal û şeş heyvan ew bêgune hate azadkirin û ev dê niha berim nav kes û karên xwe çe li kampa Rewangeh li sinorê îdareya serbixwe ya Zaxo Belê.